Lêkolîner û nivîskar Mehmet Öncü bi gelek xebatên wiha derdkeve pêşberî xwendevanên xwe. Yekê bi xebatê ku li qadê têne lêkolînkirin, bi ked û sebreke muezzem têne amadekirin. Peyv bi peyv, hevok bi hevok, gelek bi qedir û xwedîfêdeyek mezin ji bo çand, edebiyat, zargotin û zimanê Kurdan e. Pirtûka Mehmet Öncü di gotinên pêşiyên Kurdan de jin, ji nav weşanên sîtavê derketiye. Bi hezaran gotinên pêşiyan ku li ser jinê gotine di vê berhemê de hene. Ev pirtûk ji 268 rûpelan pêk tê. Nivîskar û lêkolîner Mehmet Öncü di warê zargotina Kurdî de gelek xebatan kiriye. Gelek berhemên lêkolînî û yekeyek xebatên li qadê di nava gelek pirtûkan de civandiye û derxistiye pêşberî xwendevanan. Ev berhem jî yek ji wan e ku ji weşanxaneya sîtavê derketiye.